Dema vê strana xwe dibêje haya wî jê nîne ku tenê du saetên wî mane li dinya ronik. Tenê du saet piştî vê kêliyê xwîna wî wiha dadirive nava behrê. Malbat û kesûkar û gundên Cîhan Aymazê 26 salî ku xelkê Qersê ne, şîna tofanê digirin ku bi serê wan de hatiye. Ev kara du sal bû dikir. Hobî olara xwe re dikir yanî êvar êvar diçû xwe re kilam digot. Kurmancî kilam digotin ev qas bû yanî. Ez ê rê da bûm ez uzun yolê da bûm. Min bihîst min ereba xwe rê da hîşt. Ez zivirîm hatim. Saet 12 şev de ez hatim kurê min wefat kiriye. Kurê min qetil kirine. Kurê min qetil kirine. Yani hetanî ez xweş bim Ez ê pey doza kurê xwe herim. Malbata Cîhan Aymaz beriya zêdetir ji 15 salan hatine li Stenbolê bi cî bûne. Cîhan li şerîkeyeke kargoyê karker bû. Di demên xwe yên vala de jî li cihê ku lê hatiye kuştin stran digotin. Dema di roja xwe ya dawîn de dîsa stran digotin, kesekî bi navê Mihemed Caymaz ku xelkê Wanê ye, nêzî wî dibe û jê re dibêje, Zû strana Ez gorî Tirkiye bibêje. Ew jî dibêje, Ez vê stranê nizanim. Bi vê gotinê re kujêr kêra xwe derdixe û li ser dilê cîhan dide. Piştre jî dehfî behrê dike. Binlerce polisin olduğu yer Kadıköy kalabalık bir yer. Abimi o kadar sivil polisin arasında vurdular öldürdüler. Yani göz göre göre bu katliamdır. Bunun bir açıklaması yok. Yani hiçbir telafisi falan olamaz. Olamaz. Cîhan Aymaz ku beriya demekê ji ber straneke xwe doz lê hatibû vekirin, li ser medya civakî jî weke hedef hatibû nîşandan. Cîhan Aymaz li vê derê hate kuştin, ev der Kadıköy e û yek ji cîwarên meydanê herî navendî ye li Stenbolê. Weke hûn dibînin derdor bi temamî ji hêla kamereyên mobese ve tê şopandin, li hêla din ew qerebalaka hûn li derdora me dibînin jî di nava wan de belkî bi dehan bi sedan polîsên sivîl hene. Lê tevî wê yekê jî li ber çavê her kesî ciwanekî Kurd ji ber ku red kiriye straneke netewperestana bêje, li vê derê bi avayekî gelekî nebaş hate kuştin û hîna jî sehpaya mîkrofona wî li vê derê ye. Hevalê Cîhan wexta çû rehma Xwedê a 300 metre li jorê dûrê min bû. Min ji vira stran digotin ambulans pişiya min derbas bû. Min ji nizanbû ew e. Em ji cana ditirsin yani min vira stran dibêjin cana ji miletê dora me ez got qas saetek berî min vira stran gotin yek hat vira rûşt serî xweş bû. Min qasê saetekê sekinî min stran negot min got bira herve. Em nizanin em tirsa me çi cana. Cîhan ku hê di bihara jiyana xwe de bû li Stenbolê bi xakê hate spartin. Kujer Mihemed Caymaz hate girtin û lêpirsîn jî berdewam e. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.